Bismillahirrahmanirrahim. Gelî Müslümana em zaf şansî ne. Özellikle di sê ciya de em pir kî pir şansî ne. Ya ewil ev e ku em însan in. Rebê alemê dibê leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Dibê min însana mukemmel çêkiriye. Ji ya re tixê dinyayê teva min wan xweştir çêkiriye. Niha ededê wan ancax Rebê alemê zanbe ku çiqa heywan li dinyayê hene. Rebê alemê karibû me jî heywan çêkirina, kêzik çêkirina, kûçik çêkirina, wehş çêkirina, mar çêkirina vesaîre. Ku em çol û pesara bûna, tî bûna, birçî bûna îca binde. Ema Rebê alemê qedir daye me me însan çêkiriye. Heywan ji milyar sal berê heta îro eynî heywan e ema însan bi Xwedê Teala ji ber ku aqil daye kê îro diçe hîvê tê diçe uzayê tê rê dûr kin bûne vesaîre vesaîre. Îca gelê însana şansê me didiya jî ev e ku em Müslüman in. Rebê alemê me Müslüman çêkiriye ji ewladê me kiriye ewladê Müslüman a. Niha ana li dinyayê 8 milyar însan hene, 6 milyar û nîv gayrî Müslüm in, milyar û nîv Müslüman in, em jî elhamdülillah ji wê milyar û nîvê ne, em Müslüman in. Niha em jî Rebê alemê me karibû ji hinkî ve memleketê gayrî Müslüm çêkirina û em gayrî Müslüm bûna û em vê dinyaya şemiş bûna biçûna wê dinya me jî dibû ezab. Ev jî nimetkî mezin ku Rebê alemê li me kiriye ku me Müslüman çêkiriye. Şansê me di sisiya jî ev e ku em ji ummeta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem in. Niha weke ku hûn dizanin 124 hezar pêxember hatine dinyayê. En pêxemberê paşî ê Kur'an jê re nazil bûye ê ku li ba Xwedayê Teala qîmetlî ye ku navê wî li kêleka navê Rebê alemê yazkirî ye ku dibê La ilahe illallah Muhammedun Resulullah em ji ummeta wî ne. Îca gelê Müslümana bawer ke ema hinekî em ji Rebê alemê re pak bin yani hinkî em îbadetê xwe bikin bawer ke Rebê alemê wê me efû bike yanî. Niha ana rehma Rebê alemê sed e ji wî sedî 99 hiştiye ji axiretê re yekî tenê belakiriye li tumamî varlixê dinyayê. Binê dîqat bikin anne baba di çi canliya de dibe bira ve nahêle ku zirar bigihîje ewladê wî, têjikê wî. A vê rehmê Rebê alemê lê kiriye hê ji wê yeka ku hatiye dinyayê ew e. Binê dîqat bike pîrek sebiyê wê seqet e, huzurlî ye, 10 sala, 20 sala bi şefqat û merhemet li wê bebeka xwe dinêre, wê sebiya xwe dinêre. A de îca em li vê rehmê binêrin û em rehma Rebê alemê binêrin. Gelê Müslümana em umutlî bin. Em umutlî bin, em umutlî bin. Hema em li meja bikin, îbadetê xwe bikin, em malê xelqê nexwin, em ji xelqê xeber nedin. İnşallah Teala bi Xweda Teala me ef bike, em ê herin cennetê. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.